Lijna Darayî li Civata Nînerên Iraqê rûnkirinekê derbarê rêkeftin hikûmeta Herêmê û hikûmeta Bexdad de derbarê nefta Kerkûkê. Endamekê Lijna Darayî jî dûpat diket eger hikûmeta Herêmê şefafane serederiyê biket dişêt gorankariyan di mûçê fermanberan de biket. Qadir Mihemed, endamê Lijna Darayî li Civata Nînerên Iraqê ragihand, eger hikûmeta Herêmê wekû berû niha Seredergê biket mifay ji vê rêkeftinê wernagirît ku dirûtina ta Kerkûkê de dahatek dest kevîtin. Belê eg pafî û bi rêkên yasayî serederiyê di gel wî dahatî biket, dişêt mifay jê girîtin û bo başkirina rewşa jiyara welatiyan û gorînkarî di paşkeftkirina mûçê fermanberan de. Wî endamê Lijna Darê rûnkirina zêdetir da û got mûçê pişkek ji fermanberên Kerkûkê ku ji layê hikûmeta herêmê ve dihête dabînkirin, Ew fermanbere ku berî niha li ser dahatê petrodolar hatine damezrandin, herwesa pêdiviya hikûmeta herêmê li dî wê rêkeftinê bûdcê petrodolar jî bo parêzgeha Kerkûkê dan biketin. Demê çend rojeke çend kenalekin ragihandinê bi navê jêderên taybet raportên nest li ser êketiyê belav dikin û tohmeta dibexşin û Dixwazin aştbûn siyasî têk bidin. Zêdebarî hebûna hezarana li Herêma Kurdistanê, lê hemî arîşe û qeyran ku peywendiya rastewxwe bi jiyana welatiyan ve heye, dayne lehekê û pitiriya bernamên xwe terxan kirîne bo arîşên êketiyê. Di wî biyavî de Karwan Eno endamê Mekteba Ragihandina Êketiyê ragihand, Hemî hizbeka Kurdistanê arîşe heye, lê romankirin û mezinkirina arîşên hizbî ladane karê pîşî. Di demekî de niha de pirsa gingtir heye, Bihête behskirin wekû ji karlabirina Wezîdareyê Hişyar Zêbarî li Bexda û bordûmana firokên Tirkiya bo ser sinûran ku jî hindek kenal kêm heta zor karê muxabiratî diken û karê wan navzirandin û teşhîr e, mîdya kurdî bi wê çendê birêve naçît, parê zor bo bihête serfkirin û wênê ciwan bîtin û HD bîtin, bi vê çendê mîdya kurdî dê berev navçûnê çîtin. Endamekê Civata Nûneran radigihînît ji egerê wergirtina baweriyê ji Wezîrê Darayî karîgerî li peywendiyên Herêmê û Bexda dirust nakin. Zana Rostayî endamê Fraksiyona Koma li Civata Nûneran ragihand, wergirtina baweriyê ji Wezîrê Darayî kartêkirinê li ser peywendiyên Herêmê û Bexda nabît, çunke ew pirse li Civata Nûneran e nek li hikûmetê. Peywendiyên Herêmê jî li gel hikûmetê de ne. Lê ev jî vedigerît bo siyaseta layenekê diyarkirî ku piştî wergirtina baweriyê ji Wezîrê Darayî dê helwêstê wa çawa bîtin li Bexda. Zana Rûhê got jî eger di demê heftiya borî de rêkeftina siyasî nehat bîtekirin û endamên civatê li ser helwêstê xwe mabin, li gor dengdana roja şembiya borî ev dê bawerî ji Wezîrê Darayî hête wergirtin. Bi tohmeta piştevanîkirin û layengiriyê bo pkk Tirkiya biryar daye 14,000 mamostan ji karê wan dîr bêxin û 20,000 mamostayên dî bo sala nû ya xwendinê damezrînîtin. Rojnama Daily Sabah ya Tirkiya belav kiriye. Binali Yildirim, Serokwezîrên Tirkiye daxuyaniyekê de li bajarê Amedê ragihand, 14,000 mamosta bi tohmeta peywendî û piştevanîkirina Parta Karkerên Kurdistanê, pkk, ji karên wan dîr bêxin. Yildirim ew çende jî got di beramber wan mamostayan dê hêne dîrê xistin, 20,000 mamostayên dî sala nî dê hêne damezrandin. Noam Chomsky, bîrmendê bernyasê Emrîka radigehînît Emrîka û Ewropa li beramber karên Siûdiye bo belavbûna tundrewiyê terorê bêdeng in û damezrandina dewleteka demokratî nevêt li Rojhilata Navîn. Di çavpêketineka televîzyonî de Noam Chomsky, bîrmendê mezin Emrîka, Welatên Ewropa û Wîlayetên Yekgirtî yên Emrîka li beramber piştevaniyên Sûdiye bo terorê û tundrewiyê bi bêdengî tomar diketin, Chomsky aşkira kiriye. Dibîtin Emrîka û Brîtanya û Fransa li îslama tundrew razî nebin, çunke Siûdiye zortir ji welatên îslamî yên dî rolê palewanê digerîtin û bîr û bawerên tund bi rêk pare belav diketin. Ew welata jî wê baş dizanin ku Siûdiye bi wan karan radibîtin.